Ev otombêl nexweşxaneyeke gerok e. Her heftî sê rojan li nêzî seh gundên herêma Dêrikê digere. Jinên nexweş bê pere derman dike û perwerdeyên li ser zanista tunduristiyê û saxlemiyê dide wan. Em spasiya vê îyadê dikin, bi xêr û silamet bi ser me de tê û cum'a gunda digerihê û alîkariyê didê me û em dixwazin win mestir bikin, alîkarîkê win didine me, em dûrî beleda ne, em dûrî Girkê Legê ne, em dûrî Dêrikê ne, mistewsif li cem me nînin, tirmbêl nînin û alem feqîr e, em hemû feqîr in, carna ji me nayê em dermanê xwe jî bikirin. Saziya Sekna ji bo jinan ev proje dabû destpêkirin û ji ber giringiya wê gelek alîkarî ji aliyê komele û rêxistinên navdewletî ve hatin dayîn. Bi taybet derman û alavên naskirina nexweşiyên jinan yên sivik û ev otombêla bûyî nexweşxane. Kariyê bi jinan re dike nexweşiyê jinê xaseten taybet nexweşiyê jinê re. Va nexweşiyê jinê re jî ji bo çareseriya wanan dike û di hundirê wê de kewadirê me jî sê kewadir tê de kar dikin. Yek jê doktor yê dî tirkê jî mumerid yê dî jî şifêrtiya wêna dike tê de kar dikin. Ev dema me alîkariya me bêhtirî xweş kesê min cemiyatê me munezematê me yê Ewropa tên xaseten yê Elmanya tên. Nexweşxaneya Gerok projeyeke nû ye li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û wekî vê nexweşxaneyê jî li tu bajarê din jî tune ne. Ji bo vê yekê şêniyên deverê hêvî dikin ku ev proje piraniya deverên din jî were pêkanîn. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.